Temaşevanên hêja careke din dem baş texmîn nakim we ev nûçeya ku niha ji we re ez ê pêşkêş bikim we nûçeyeke vî rengî bihîstibe. Ez bi xwe jî cara yekemîn e di vê bultena saet hefte dibînim. Meselen we hîç li tu deran li tu cihekî xwendiye yan jî bihîstiye ku Atatürk li Efrînê bûye berê. Yanî çûye Efrînê. Binêrin em çi dibînin û çi nabînin. Hikûmeta Tirkiyê dest bi nûjenkirina avahiyeke dîrokî li nahiya Raco ya girêdayî Efrînê kiriye. Waliyê Hatayê yê Tirkiyê jî dibêje, di şerê cîhanê yê yekem de ew xanî ji aliyê Ataturk ve hatibû bikaranîn û niha jî wê bibe mozexane yanî wê bibe methef tiştekî ecîb û xerîb e ku em cara yekemîn e dibîsin. Waliyê Hatayê Erdal Ata da xuyakirin ku wan dest daniye ser xaniyekî dîrokî Li navçeya Raco ya girêdayî Efrînê ku di sala 1918 de weke bargehekê ji aliyê Mistefa Kemal Ataturk ve di şerê li dijî Brîtanya de hatibû bikaranîn. Erdal Ata dibêje wan dest bi nûjenkirina wî xaniyê dîrokî kiriye û li gorî ku Tirkiye îdia dike ew xanî di sala 1890 de hatiye avakirin. Serokê Encûmena Xwecihî li Raco Îbrahîm Xelîl ji ajanseke nûçeyên Tirkiyê re jî ragihandiye ku ew xanî yê kesekî ye bi navê Henîf Axa ye. Henîf Axa jî yek ji kesayetiyên navdar yê nahiya Raco ye. Tiştekî xerîb û ecîb e. Bi xwe bi rastî cara yekemîn em dibîsin û dibînin ku Atatürk di dema xwe de çûye li Efrînê jî bi cih bûye. Îdiayeke divê dîrokzanên Kurd li ser vê yekê rawestin bi pêkevin ka ev îdia çiqas.